Digel nêzîkbûna dema hilbijartinên şaradariyan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye, Kurd bi ser dû bereyan de parve bûne. Bereyek ku ji heft part û komalan pêk hatiye, biryar dane lê gel HDP di hevpeymaniyekê de beşdariyê di hilbijartinan de bikin. Bereya din jî ji wan çar partiyên Kurdî pêk tê yên ku tevlî hevpeymaniya HDP nebûne. HDP de gel her yek ji Hereketa Azadî, Partiya Komünîsta Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurdistanê Tirkiye, Partiya Herêmên Demokratîk, Platforma Demokrata Kurd, Partiya Mirov û Azadî, Komalaya Kurdên Şûreşgêrên Demokrat hevpeymanî pêk aniye. Lê her çar partiyên din yên Kurdî ku pêk hatine ji Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, Partiya Azadiya Kurdistanê, Partiya Maf û Azadiyan, Partiya Demokratiya Kurdistan Bakur ku hîn ne zelala, bê çawa û bê çi mîkanîzmê beşdariyê di hilbijartinan de bikin. Hûdapar jî weke parteka siyasiya İslamî biryare di çend rojên bêde helwesta xwe di derbarê beşdariya di hilbijartinan de diyar bike. Hevpeymanên HDP dibêjin, armanca me a sereke yekrêziya mala Kurdî ye. Hevpeymanîkirin ji bo hilbijartinên xwe cî, nûneratiya Kurdan lê jêr yek kon û yek nûneratiye, cîbcîkirina stratejiya xort û giştgîr li Bakurê Kurdistanê, bi destxistina zêdetirîn şaredariyan. Helwesta